Ew Xwedayê ku Rehman û Rehîm e, xwediyê roja dîn e, ew ê ku bitûnî mexlûqa tine bûye wan çêkiriye. Ew ê ku dûr bûye, bilind bûye, ba semawatê ula nêzîk bûye, şahidê necwa bûye, em jê re hemd dikin. Li ser evan bela û musîbetê mezin, ewan fecai'ê tiştê ku felaket û musîbetê ku di dehra de, di tu tarîxê de çê bûne, çê nebûne, bi mîsilê fec'eta bela û musîba Kerbelayê. Ew elema, ew derdê, ew acî û kedera ku. Ew rezîliya mezin, ew rezaleta bilind, ew musîbeta ku di tu tarîxê de mislê wî musîbet çênebûne. Ey qewm! Bizanibin kî Xwedayê Teala hemd ji wî bi tenê re ye. Musîbetê celîl. Bi serê Îslamê de hatiye eslinde. Misliman çavê wan kor bûne nizanin. Misliman ker bûne dengê heqiyê seh nakin. Misliman qelbê wan hatiye mor kirinê wijdan bi wan re merhemet namaye. Wextê ku Îmam Huseyîn aleyhisselam diçe Kerbelayê jê re dibin ya Husên neçe, Îmam Huseyîn dibin ma qey û nabînin emrê Xuda hatiye men'ikirinê, heram bê emriya Xwedê bi eşkere tê kirinê. Zalimê serxweşê Eyyaş muselletê ser misilmana bûye bûye xelîfê misilmana. Ey qewm! Hûn bizanibin Ebû Ebdullah Huseyn hat qetilkirinê. Îtreta Huseyn hat qetilkirinê. Serê Huseyn jêkirin. Bi ser cesedê wî de hespa birin û anîn. Pîrekê keç û qîzê ehlê beyta pêxember êsîr girtin. Serê Husên û aîla Husên bajar bajar, soqaq soqaq gerandin. Serê mizraqa xistin. Ma qey gelo ji vî rezîliyê mezintir rezîlîkî dinê heye ku bi serê alema Îslamê were? Ey însana! Ey gelê însana! Kî ji we yekî ku Mesela Husên sa bike da dilê wî kêfxweş bibe, rehet li dinyayê karibe heyata xwe derbas bike. Ew kîja qelbe ku ji bo Husên mehzûn nabe nagirî. Ew kîja çave ku dikare stêrkê xwe bigire ji bo Husên. Ey însana! Hûn bizanibin, hûn bizanibin Sûreyê Fatîhe ji bo Huseyn giriyaye. Hûn bizanibin Heft qat asiman ji bo Huseyn giriyaye. Avê behra teva pêlê xwe ji bo Huseyn giriyaye. Bi tûrê semawat teva erkanê xwe ji Huseyn re giriyaye. Erd bi tûnî teva kevirê xwe, teva çiyayê xwe, teva qûm û xîçikê xwe temamekî ji Husên re giriyaye. Hemî dar, hemî nebat, teva çiqiliyê xwe. Û teva pelgê xwe ji Husên re giriyaye. Heta hûn bizanibin masiyê di behra de ji Husên re giriyaye. Ma qey gelo hûn jî nagirin ji bo Husên? Ma qey gelo hûn jî feryad nakin ji bo Husên? Melayketê muqerribîn hemû ji bo Husên giriyaye. Ehlê semawata temamekî roja Aşûrayê di matema Husên de ne. Selawat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Kesildi kalkan kardeşim, Ağladı da buldu güneş. Ya Hüseyin! Gökteki kuş, yerdeki taş, Kesilmiş kollar elveda. Ya Hüseyin! Kesildi kol kan kardeş, Ağladı kuruldu güneş. Ya Hüseyin! Gökteki kuş, yerdeki taş, Kesilmiş kollar elveda.